Roj baş hevalên delal. Va îro ez li Duhokê me. Saet nêzîka 10:30 e. Em ê herin kela Duhokê ja bigerin. Bê rewş çawa ye, taştekê ji xwe bixwin. Ka bê çi hêştine ye. Baş xwe zana li Duhokê me. Hîn dikan giş venebûn hîn belkî piçkî sibe ye. Tu çavê min cihek li van deraket wek taştê wan lê hebû. Em ê min ka gerçek heye li cem wan. Vay tiştek heye mala bapîrî. Ev taşê li van dera va heye. Mala bapîrî. Kana bê çi heye ber. Ev hewşa wê jî xuya ye. Taştê maştê. Bira baş in. Em taştê ne de wext heye em karin taştê bixwin. Deştê. Halîzim. Zor spas. Tamam li vê dikên hevalên hêja. Ev cihê hane. Ev şûneke wisa ye. Li vê dikên bi taştiya xwe niha bixwin. Hevalên hêja ji xwe vayê taştê bo me anîn. Taştê jî ev e. Taştê jî sîrik in, tehînê ye, petatê kelandî ne, qîmax e, zeytûn in, ev wek çizmizê ye û ev jî hêkek e, mast, xwe çayê li gel av e û ev jî nan pêrhatî ye. Hevalên hêja rastî taştiya wan gelekî tiştekî xweş bû. Ew jî çayxane bû. Hemî xelk lê rûdinên çayê vedixwin. Jî bazarê meyweyê ye. Ev jî bazarê meyweyê ye. Bazarê fêkî êsta em î digirin. Şeftî. Baş im bira. Ne gerek destek koyayım. Baş e bira. Kîlo moza çendî bira? Bi 2000 ayî. هذا مصاري. Ev jî şûnekî pir xweş e heval me bibînin. Henar jî min li ber xwe daniye. Henarê safî, kafeterya wan vî rengî xweş cihê gelekî xweş e. Rûniştina xweş hênik e. Ev qedehaya bi hezarî hinara safî. Ev ya sûka Duhok ya sergirtî. Hûn dizanin tiştekî bala min kişand bi rastî pêş 10 sala û îro kesên wilo bi cîlê kurdî me re kêm ji wan dibînin ji vê dekê. Mixabin ew taybetmendiya vî welatî ew bû bi cilê kurdî diçûn dihatin. Ew jî mixabin piçekî kêm bûye. Ev ya sûka Duhok ya sergirtî. Na na na. Ya dila Amerika. Sûka Duhok ya sergirtî ye. Sûka kevn e. Ev jî sîka tiştê kevn in. Bazarê cilê kevn in bi kar hatîne. Em li Duhokê ne Duhok. Sînema bû berê. Sînema Duhokê. Eva. Kirina avêja bikin tiştek. Binî bikin sînema. Ev jî her bazarê Duhokê. Ana saet nêzîka di duwayê û gelekî germ e. Pileya germê jî nêzîka 37 38 yê. Ji bo wilo jî ana kes cada gelkî tune yanî yekî dibin 37 38 re li cadê bimeşe bi rastî gelekî germ e. Dimînin ew nêzîka 5 6 mal derdikevin. Bes ê me me got em hinkî zû derkevin ji bo cadeyên ewlo vala ne gelkî ew qerbale xebzetê tune yê. Em dixwazin hinkî bibînin ka çi heye çi tune yê. Ji bi dilê xwe em bigerin. Ev ji dikanê şêraniyê ne xwarinê ne. Erê. Gicî şerbeta asîra ne. Ev jê dibên sûka kevin. Sûka kevin ve ya kişi. Sûka sergirtî ve ya. Dibînin dikanên hema şaş û baş ev dikan hene. Sûka Dihokê kevn ev jê dibêjin. A sergirtî. Çantanê, cilên, mobaylên. Öyle. Wek min got hinekî ana tevgera wê sivikê ji ber saet nêzîka di doyî ji ber hîna hênik nebû eva bi şev tije dibe bi cadana. Xelk têne ana germ e ferza hinekî. Ev cadana giş ana hinkî germ e. Öyle. Çi neke tişkî xweş derkeve, xweşî derketiye rê. Erê. Ev jî 11 deqe tê mayê. Kar tê namîne. 11 deqe. Em negehin ji wê çayxanê. Em bê hemdî xwe di vir derketin. Ger li me û dîtin we hevalên hêja. Cihê xwarinê, çayxaneyê, cihê gerêyê. Hevalên hêja ev çayxanayê jî dibên çayxana şehîdan. Berban tibin. Berban tibin. Kê? Erê. Hevalên hêja ev jî jêr dibêjin Galeriya Dihokê cihekî wilo hunerî ye. Timî vekirî li Dihokê. Tiştên lê raxistine danîne. Heh. Tiştên çêkirinin tiştên wilo hunerî. Ev jî wekî cilikekê li vir raxistine. Rengekî hunerî. Navê wê Galeriya Duhokê ye. Hinek odeyê din henin tarîn in xuyayî belkî kes nabe derbas bê. Tiştên wisa can çêkirine xweşik in. Jê dibêjin Galeriya Duhokê. Bi alî jî heye. Tiştî wisa tiştî kevn lê danîne. Hinek şûşe maşûş li vir danîne ev şer bikin. Zanî ev derek.